Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z-zalimin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di sohbeta me ya îro de Xweda hez ke em ê dest bi tefsîra Sûrê Fatîhayê bikin. Malûm e Fatîha di Qur'ana pîroz de sûrê yekemîn e. Qur'an pê vedibe. Ji bo vê yekê navê vî sûrê han jî Fatîhe ye yanî Fatîhetul Kîtab. Êgo kîtab pê vedibe. Ji xeynî Sûrê Fatîhayê sê navê wê dî jî meşhûr hene. Yek jê Seb'ul Mesanî ye ku di Qur'ana Pîroz de jî derbas dibe. Ew her heftê ku ji ber ku Sûrê Fatîhayê heft ayet in, ew her heftê ku têne dubarekirin. Ya diduwa Ummul Qur'an ya siya jî Ummul Kîtab. Ummul Qur'an yanî diya Qur'anê, Ummul Kîtab diya kîtabê. Çima jî ev nav hatiye dayîn ji vî sûrê han re? Ji ber ku yanî sûrê Fatîhayê xulasa Qur'anê ye. Çawa ku Qur'an pê ve dibe, her wekî em bêjin avayiyeke Bînayiyeke bi qîmet ku deriyê wê heye. Deriyê vê avayiya hayî bi qîmet ew jî sûrê Fatîhayê ye û mifta wênakê jî Bismîllahirrahmanirrahîm e. Îdî ev sûrê hayî sûrê Fatîhayê bînayiya Quranê, avayiya Quranê bi vî sûrê han vedibe. Ev Fîrozabadî heye alimeke ew jî 30 heb navê Fatîhayê jimartine. Mesela gotiye El Esas, El Hemd, El Şukur, El Dua, El Kafiye, El Wafiye 30 heb jimartine. Ev 30 navê han ne ku em bêjin tev bi bi rîwayetê sehîh ji me re hatine. Piştî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gelek însana Gelek alima ev nav li vî sûrê han kirine. Ev piraniya navê vî sûrê han jî qîmeta wî nîşan dide. Ku ev qas ev sûrê hanekê bi qîmet e. Ji xwe li cem însana, li cem ereba xisûsen yanî ev nakê meşhûr e. Yanî dema ku qîmet bidine tiştekî zêde nava lê dikin. Fatîha Ayetê wê nakê heft in. Sebebê ku me gote heft in, di Qur'ana Kerîm de ku Rebbê Alemê ji Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re gotiye, Weleqed ateynake seb'an minel methanî wel Qur'anel azîm. Sond be me ewa ku Ew her heftê ku dubare dibin me ew û Quran me da te, Qurana mezin me da te, dibêje Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ji bo vê seb'ul methanî gotiye ev nakê Sûrê Fatîhayê ye. Lê belê dema ku em Fatîhayê em dixwînin eger ayeta dawî em nekine du qisim dibine şeş ayet. Eger ku em wiha bixwînin dibe şeş ayet, ayeta dî li kurê ye. Ayeta dî jî alimê Îslamê di vir de em bêjin gengeşe kirine, bêjin nîqaş kirine, em bêjin rayê xwe anîne ziman. Gotine Fatîha Bismillahirrahmanirrahim jî ayetek jê ye. Û nebêjin yanî ew ê çi be yani em bêjin jê be ya jê nebe ew ê çi be. Çiştek dibe çima jî mesela li gor sê mezheba em bêjin lazim e Fatîha li mêjê de were xwendin. Eger ku ayetek jê kêm be li mêja însan dikeve talûkê de yanî ji bo kirina li mêjê ev nakê muhîm e. Îdî gelo ev Bismillahirrahmanirrahim em bêjin ayetek ji Fatîhayê ye yanî lazim e em wê jî bixwîn yan na? Malûm e Îmamê Şafiî, Îmamê Ehmed bin Henbel, Îmamê Cafer. Vanakê gotine yanî ev Bismillahirrahmanirrahim ayetek ji sûrê Fatihayê ye. Yanî delîla vanakê jî ji ber ku mîsal ev Seb'ul Mesanê gotiye Rabbê Alemê gotine eger em bi Fatiha em bi Bismillahirrahmanirrahim em bijimêrin wê hingê dibe heft. Ya di duwa Ew mushefa îmam ku mushefa ewil ku hatibû nivîsandin di wir de jî Bismillahirrahmanirrahim heye. Îdî ji ber vê yekê evan alimê hanekê gotine em bêjin Bismillahirrahmanirrahim ayetek ji sûrê Fatihayê ye lazim e em wênekê jî em bixwînin. Ya di duwa Wevnekê ji raya Îmamê Ebû Henîfe gotiye rast e, em bêjin serê wê de heye lê belê ne jê ye. Ji bo xatirê ku navbera sûra were veqetandin li serê her sûrekî ev Bismillahirrahmanirrahim heye. Wê demê lazim e em bêjin temamê em bêjin sûra ev Bismillahirrahmanirrahim ayetek jê ye. Ewnakê jî bi vî şeklî delîla xwe aniye. Dîsa delîla xwe ji Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jî aniye. Hedîseke sehîh de ku ji Ebû Hureyre hatiye rîwayetkirin ku ku Rebbê Alemê gotiye min yanî qasemtu qasemtu salate beynî we beyne ebdî nisfeynî gotiye min li mêj di navbera xwe û evdê xwe de min kiriye du qisim. Dibe ev hedîsa han dema ku Tê gotin yanî behsa Fatihayê di wir de tê kirin ji Elhemdulillahî Rabbil Alemîn tê destpêkirin. Nabêje Bismillahirrahmanirrahim. Dibe delîleke min î dî jî ev e ku ji vê hedîsa han jî em fêm dikin ku Fatiha Bismillahirrahmanirrahim ne ayetek jê ye. Ya sisiyan jî ku ev jî raya Îmamê Malik e, gotiye ev Bismillahirrahmanirrahim ne serê sûra de em bêjin ayetek ku em em bixine serê sûra de ne jî ayetek ji sûrê Fatihayê ye. Ev nakê ayeteke sûrê Neml ayeta siyî de ku Suleyman ala nebîna we aleyhisselam mektûbek ji Belqîs re nivîsa standiye innehu min Suleymane We innehu bismillahirrahmanirrahim. Yani ev ayet ji wir e yani. Lê belê malûm e yani dema ku însan Quran dixwîne pê pê dest pê dike. Sebeba wê nakê jî ev e. Îdî li gor van rayê hanekê xisûsen mesela li gor mezhebê Îmamê Şafiî yani dema ku însan yani Bismillahirrahmanirrahim nexwîne sûrê Fatihayê, Fatiha wî nakê kêm dimîne. Îdî Ev ayeta han derheqê vê de ev em bêjin ev ev gengeşe heye. Lê belê alima gotiye ev bi xwe jî yani ev ev nîqaşa hanekê bi xwe jî tê wê manê ku ev Bismillahirrahmanirrahim ne ayetek ji sûrê Fatihayê. Çima jî dibehî qewe dîtiye ku li ser ayet nedî ev nîqaş çêbibe. Yani dege em bêjine gelo qul wallahu ehad ayetek sûrê îxlasê ye yan na? Eger ku însan li ser ayetekî em bêjin nîqaşê bike ev nakê tê wê manê ku haşa di vî sûrê han de di vê Quranê de şubhe û guman heye. Îca hinek alima gotiye yanî ne hewceyê ku însan li serê xeber jî bide ji ber ku ev nîqaşa hanekê bi xwe jî Tê wê manê ku ev nakê ne ayetek sûrê Fatîha ye. Eger hebûya kesekî curet nedikir, cesaret nedikir ku serê em bêjin nîqaşê bike pevhere gelo ev nakê ayetek jê ye yan jî na. Îdî ev sûrê hayê Fatîhayê sûrê yekemîn e di Quranê de. Çawa ku di serê Quranê de sûrê yekemîn e, her wiha di nuzûlê de jî sûrê yekemîn e. Malûm e ew ayetê di serê sûrê Eleq de, ev ayetê han ayetê ku ewil hatibûne daxistin ser Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ew in, Îqra bîsmî rabbikellezî xeleq xeleqel însane mîn eleq Îqra we rabbukel ekrem ellezî elleme bil qelem ellemel însane ma lem ya'lem. Ev ayetê han ayetê ku cara ewil ji Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re hatine şandin ev in. Lê belê sûre bi temametî nehate şandin. Di pey de mîsalan navbera wan ayetê ku dûv re hatine nazilkirin û ê ewil de zeman derbas bûye. Lê belê sûrê Fatîhayê. bi derbekî re nazil bûye. Sûre sûre em bêjin Fatihayê bi temamî. Malûm e piştî sûrê Eleq sûrê Muzemmîl hinek ayet jê jê nazil bûn. Sûrê Muddessir her deh ayetê ewil nazil bûn. Lê belê ev sûrê han temam nebûn. Lê belê sûrê Fatihayê sûrê Fatihayê ev nakê em bêjin bi temametî bi derbekî re hate şandin bal pêxemberê me aleyhissalatu vesselam be. Îca ev sûrê han malûm e sûrekî zehf muhîm e. Çima jî? Yani ev sûrê han tefsîra tefsîra Quran tefsîra vî sûrê haye. Quran tefsîra vî sûrê heye. Ev sûre xulasa Quranê ye. Yanî di Qurana pîroz de Rabbê alemê ji me re behsa çi dike? Tevek bi xulase di vî sûrê han de mewcûd in. Îdî însanekî ku vî sûrê han fêm bike weke em bêjin mijarê Quranê tev ku Quran behsa çi dike wan teva fêm dike eger bi serê tefekur bixwîne. Mesela Quran behsa çi dike? Em bêjin behsa sifetê Xweda dike, roja qiyametê dike, axiretê dike, cenet û cehennemê dike. Behsa em bêjin îbadet û tewhîdê dike, behsa îxlasê dike, behsa baweriyê dike, behsa evdîtî îbadetê dike û dîsa em bêjin lazim e em însan ne çawa bin û em em ne em ne însan ne çawa bin. Yani tiştê ku em bikin em ê çawa baş bin, em em çi em çi bikin em ê başa re bin, em çi bikin em ê xirab bibin. Ha Quran çawa ku behsa van dike, ev sûrê han sûrê Fatihayê jî bi vî şeklî van van mesela tevveka behsa van teva dike ev tev di Qur'ana pîroz de mewcûd in. Îdî însanê ku Qur'anê bixwî Fatihayê bixwîne her wekî Qur'anê tevî bixwîne. Yanî mana Qur'anê di vî sûrê han de mewcûd e. Ji bo vê yekê ev sûrê han di serê Qur'anê de hatiye dayîn. Yanî xulasa Qur'anê tevî malûm e sûretekî kurt e lê belê beriya sûrê Beqere hatiye daxist xwestin serê sûrê serê Qur'anê de ji ber ku mana Qur'anê tevek vî sûrê han de heye. Îdî malûm e em vî sûrê hanekê em di ser mêjê xwe de em dixwînin. Sebebê ku em çima em vî sûrê han dixwînin, sûre nedî çima em naxwînin? Ji ber ku Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gotiye, La salate limen lem yeqra bi fatihatil kitab. Gotiye ew kesê ku di li mêja xwe de sûrê Fatihayê nexwîne li mêja wî tune ye. Yani lazim e di li mêja xwe de sûrê Fatihayê bixwîne. Îdî ji bo vê gotina Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gelek mezhebê îslamî gotine xwendina sûrê Fatihayê li ser mêjê ferz e. Ji van îmama Îmamê Şafiî, Îmamê Malik û Îmamê Ehmed bîn Henbel ev her sê îmamê han gotine xwendina sûrê Fatihayê di li mêjê de Ferz e ji ber çi jî? Ji ber vê hedîsa Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Lê belê di mezhebê Îmamê Henefî de, Îmamê Henîfe, Ebû Henîfe gotiye, gotiye na. Yanî erê ev hedîs heye jî, ev hedîs teşwîq e. Yanî yanî ji bo xatirê ku em vî sûreha em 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 tê de bixwînin. Baş e, qenc e. Lê belê eger însanek nexwîne ev nakê pê bi wênakê li mêjayî betal nabe. Çima jî? Ji ber ku Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm sûrê Muzzemmîl de tê di wir de behsa behsa şevlimêja tê kirin sûrê Muzzemmîl de. Îca Rebbê Alemê di wir de dibêje dibê di li mêja xwe de feqre'u ma teyessere Mîna li Quran dibêje di Quranê de tiştê ku ji we re hêsan e rehet e ji wî nakê ji wê nakê bixwînin Sûrê Muzemmîl ayeta bîsta de. Dibê kam ê jêne Îmam Ebû Henîfe dibêje. Dibêje ser vê ayet ahan îtîfaq heye ku yanî Rebbê Aleme gotiye ku der ji we re rehet e vê bixwînin. Ev ev ayeta Quranê ye. Ayeta Quranê haşa em bêjin hedîs ayetê ew nake. Ji ber vê yekê Rebbê Alemê gotiye tiştê ji we re hêsan be rehet be û wî bixwînin. Ji ber vê yekê însan eger ku ji Quranê çi kîjan ayet dibe dibe bere bibe ji Quranê hinek ayeta bixwîne li mêja wî sehîh e. Lê belê Fatihayê bixwîne Fatiha baştir e, qençtir e. Yanî ya ku hatiye teşwîqkirin, tewsiyekirin jî ev e. Û dîsa delîlke diyê ya Îmamê Ebû Henîfe Xweda jê razî be, dibe rojekî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam li mêjê bi yekê dide hînkirin, yani li mêjê şanê wî dide, ew ê çawa li mêj bike. Îca malûm e li mêjê şanê wî dide û jê re wiha dibêje, dibe ji Quranê ema ciyê ji te re rehet ku dere wî ji xwe re bixwîne. Yani eger ku em bêjin Fatîha Ji Fatîha em bêjin yanî ferz bûya di mêjê de ew ê Pêxember aleyhîsselatu wesselam jê gotina lazim e tu Fatîhayê bixwînî. Ca Îmam Ebû Henîfe Xweda jê razî be bi vî şeklî delîlê xwe anîne. Ya meseleke dî jî ji bo Fatîhayê di li mêjê de dema li mêja bi cemaet Tê malûm e eger evan vê em van delîl li hayê govêga me jimartî. Yanî gelo erê însan bi tenê be Fatîhayê dixwîne. Lê belê dema ku em bêjin însan li mêj bike li pey pey mela bi cemaet û wê demê hukmê wê çi ye? Yanî însan ew ê çawa em bêjin yanî li mêj bike bi Fatîhayê wê bixwîne yan na? Di vir de dîsa Îmam Ebû Henîfe Xweda jê razî be dîsa muxalefet kiriye di vir de jî. Îmam Ebû Henîfe gotiye hedîsekî de ji got pêxemberê me aleyhissalatu vesselam hatiye rîwayet kirin Men salla xelfel îmamî fe inne qira'etel îmamî lehu qira'etun gotiye ew kesê ku li pey mela li mêj bike xwendina mela xwendina wî ye jî. Yanî ne hewceyê ku tiştekî bixwîne. Îmam Ebû Henîfe ji vê hedîsê kete rê û got ku însanê ku li pey mela li mêj bike, çi mela weke li mêja mexreb û îşa û sibehê evan li mêjê ku Fatîha tê de eşkere têne xwendin, çi ew li mêj bin, çi ew li mêja weke nîvro û esrê ku em bêjin bi veşartî em bêjin eşkere nayê kirin Fatîhe bi vî şeklî tên xwendin, di van mêja temama de dema însan cemaet bike li pey mela be, mela ew ê bixwîne cemaet naxwe Îmamê Ebû Henîfe Xweda jê razî be û xisûsen di van mêjê weke mêja Mexreb û îşa û sibê de dema ku em bêjin mela xwend ji ber wê ayeta Quranê ku Seîd billah ve îza quri'el Qur'anu festemi'û leh dema ku Quran hate xwendin em bêjin lê bihisênin û ansîtû hiş bin xeber nedin ji ber vê yekê jî Îmam Ebû Henîfe gotiye ev ayeta han jî delîl e ku Di van mêjê hanekê de em çi nakin em em tiştekî em naxwînin. Lê belê Îmamê Şafî Xweda jê razî be wê hedîsa pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dîsa delîl aniye la salate limen lem yeqra bi fatihatil kitab. Gotiye ew kesê ku em bêjin li mêj bike û fatihayê nexwîne li mêja wî neke tune ye. Weke bêjin mêja wî neke nabe. Ji bo vê yekê Îmamê Şafî Xweda jê razî be gotiye mela çi eşkere bixwîne, çi em bêjin beşartî bixwîne, em bêjin di her hal û karî de cemaet ew ê însan cemaet be û îmam be çi dibe bere bibe ew ê Fatîha xwe ew ê bixwîne. Lê belê di vir de yani ez ez Şafî me lê belê di vê mijarê de Raya Îmamê Malik Xweda jê razî be zehf xweşa min hat yanî kêfa min hat wisa. Yanî çawa çawa dibêje Îmamê Malik? Îmamê Malik dibêje Xweda jê razî be dibê dema ku îmam em bêjin eşkere xwend li mêja mexreb û eşa û sibê de lê behsê. Ji ber çi jî? Ji ber ku Rebbê alemê gotiye we îza quri'el Qur'anu festemi'u leh. Dema ku Qur'an hate xwendin behsênin. Gotiye van mêjê dî, van mêjê dî weke li mêja nîvr û esr mela naxwîne hûn bi xwe bixwînin. Tamam xwe bixwînin ew jî weke vê hedîsa Îmamê Şafî ku gotiye la salata limen lem yeqra bi fatihatil kitab. Ew kesê ku em bêjin yanî Fatihayê nexwîne li mêja wî neke nabe. Ji ber vê yekê Îmamê Malik Xweda jê razî be gotiye. Gotiye li wan wan mêjê ku em bêjin mela bi dizî dixwîne em bêjin weke li mêja nîvro û esrê. Ew ê cemaet bixwîne lê belê van her sê limêjê dî dema ku mela xwend ew ê cemaet bihsîne. Yani ev raya Îmam Malik em bêjin rayeke xweş tê xuya. Xweda ji teveka razî be, me ji xêr û bereketa wanekê jî mehrûm neke. Îca malûm e di destpêka sohbeta xwe de me got navê vî sûrê hanekê Seb'ul Mesanî ye. Yani ew her heftê got têne dubarekirin. Malûm e eger em li mêjê ferz û sunet û nafîle em van bijmêrin, em bêjin em çiqas car em rojê em vî sûrê hanekê em dubare dikin, em tekrar dikin. Malûm e îsyan, însan û nisyan ev her du koka wanekê eynî ye. Nisyan mana ji bîrkirin e. Malûm e însan zû ji bîr dike. Însan zû ji bîr dike. Ji bo xatirê ku tiştek newe ji bîrkirin lazim e were tekrarkirin, were dubarekirin. Tê mesela evan hafizê me hene hafiz Xweda ji wan razî be înşallah. Me ji xêr û bereketa wanekê mehrûm neke û jimara wan zêde bike. Xisûsen di vê dema paşî de ku medresê li ser hafiztiyê ku hatine çêkirin Xweda wan jî zêde bike înşallah û elhemdulillah bi hezara zarokê mislimana îro di wan medresa de Quranê ji ber dikin Rebbê alemê fehma wan zêde bike û alîkariya wan bike înşallah. Malûm e însanê hafiz eger wê Quranê dubare neke ji bîr dike. Yanî en afata hifzê em bêjin ku însan tekrarê neke. Lê bi tekrarê bi dubarekirinê hifza însana jî qewîn dibe. Tê cara hûn şahid bûne xisûsen di Remezanê de te di hafiz derkevine pêş em bêjin di her şev cuzekî ji ber dixwînin. Dibe dibe em bêjin dawiya Remezanê xitma xwe wiha temam dikin. Ji ber ku mesela em bêjin di hifza wanekî Ew qas qewî ne. Heta rojekî min di televîzyonê de min ser YouTubeê ez ne şaş bim min dît. Hafizek hebû. Îca yekî li wê derê seydakî jê dipirsî. Digot felan kelîme di kur de ye, di ku dere Quranê de? Digot ev kelîme hanekê di Quranê de, di felan rûpelê de, li milê rastê, di nîvê sûre de em bêjin di felan cî de. Yanî ciyê kelîmê li kur e ew peyvik ew jî digot. Maşallah. Ew qas fêhm û zekaweta wî nake zêde bû elhamdulillah. Ev çi ye? Ev dubare ye. Însan ku dubare dike çêtir hifza însana qewîn dibe. Îca evan heqîqetê ku Rabbê alemê di sûrê Fatihayê de bi me dane daye zanîn. Ev heqîqet haneke eger di hişê me de bin, di qelbê me de bin, em ê bibine însan neqenc. Her wekî wî got ayet jî dibêje û ji wan însanê ku en'emte eleyhim in Yanî ku Rebbê Alemê nîmet li wan kiriye, em ê bibine ji wan kesa. Ji bo vê yekê lazim e em van heqîqetê han em ji bîr nekin. Em di heyata xwe de pêk bînin, bînne cî. Eger em vanekê nekin, em jî em ê bikevine riya neqenca, riya dalîna de. Ha, Rebbê Alemê her kêlî vanekê bi me de dubare kirin. Ji bo xatirê ku em daîma em bi vî şeklî em van heqîqetê hanekê em bêjin yanî em di hişê xwe de, em di qelbê xwe de em bigirin. Em bigirin. Derî mîsalen yanî terî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje. Dibêje mesela ew ew mirina ku em bêjin Ew mirina ku mirinê zewqê we em bêjin dikuje pê zewqê we em bêjin meyzandina wê li dinyayê ji te re bêjim ew dike yanê kêm dike eşqa we şewqa we ji dinyayê re kêm dike dibe wê mirinê zehf tekrar bikin zikrê wê nekê Zikrê wê neke, gotina wê neke, zehf tekrar bikin da ku em bêjin axiret were bîra we. Zehf tekrar bikin. Tekrarkirina wê ew eşqa we dişike. Îca sebebê ku yanî di vî sûrê han de, vî sûrê han de ku ev heqîqetê hayê ku Rebbê alemê ji me re gotine em her kêlî di li mêjê xwe de em dubare dikin ev e. Rebbê alemê dixwaze ku daîma em wisa em şiyar bibin. Em şiyar bibin da ku em nekevine riyê xefletê. Û weke bêjin di her di her li mêjê de jî dema em em dixwînin tê di wir de weke em soz û ehdekî em bi Rebbê xwe re didin. Em bêjin ya Rebbî me bi te re soz û ehd e. Em bêjin ku em ê di riya te em ê bajon. Îyyake na'budu we îyyake nestaîn. Û di her li mêjê de. Em wiha em tekrar dikin, em dubare dikin. Gelê temaşevanên hêja, em îro hatine dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke dî em bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de. Emanetê Xweda bin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.